دولتا ترکیه ئاستا gefên xwe bi êrişên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyayê bilindtir kiriye û amadekariyên xwe yên şer li ser sînor dike. Li gorî daxuyaniyên Hesedê wan hemû xalên mîkanîzma ewlekariyê di pratîkê te pêk anîn. Li hêzên Amerîka di xalên çavdêrî yên ser sînorên Bakur Rojhilatê Sûriyayê li herêma Serêkaniyê û Gurê Spî xwevekişandin û Tirkiye jî ser sînor amadekariyên êrişekê dike. Di daxuyaniyeke taybet ji bo dengê Amerîka berpirsê ragihandina hêzên Sûriya Demokratîk Mustafa Balî û got di heman dema got şerê Daişê kir û tenê çekên wan yên sivîk di destê wan de hebûn artêşên dewletan nikarîbûn li hemberî wan şer bikin. Ev yek rê li ber hevkariya li gel koalîsyonê vekir. Em ne bêçaran, em hêzekî ne bêçaran. Dema ku me çend Klaşinkova kanû bibûna ortaxê koalîsyona navnetewî, helbete em nav artêşekî 100,000 şervan xwedan tecrübeyekî demdirêj li şerê dijî tîrorê, xwedan mîrasekî fedakarî li dijî tîrorê, her kesekî ku bixwaze bi me re bibe hevkar heye. Lê zor û zehmetiya em dikişînin ew e ku 5 sal ji hevkariyekî bi rûmet û bi zelalî û bi dostanî bi artêşa Amerîkî re pêş ket, ew li zora me diçe ku em naxwazin ew ortaxiya bi sebebekî erzan xirabe bibe. Gelek bertek û karvedanên siyasetmedar û kesayetên bi bandor û gelên Amerîka derbarê biryara kuşka spî ya vekişandina hêzên Amerîkî ji Bakur Rojhilatê Sûriyayê derketin holê. Ev cihê rehetiyê bû li kolana Kurdî û Birêz Mustafa Balî ji dengê Amerîka re diyar kir got li gorî naskirina wan ji Amerîka û dîroka wê re baweriya wan him bi çanda sazîbûnê ya Amerîka û bi gelê Amerîka heye. Got fişarê bike da got biryarê were guhertin. Eger ku em nasnameyekî nû ji serkeftinê re derxin ortaya biafrînin, em ê bêjin serkeftin di serî de serkeftinekî exlaqî û siyasî ye û ew piştgiriya ji ber hatî nîşandayîn ji siyasetmedarên Amerîka, ji kesayetên navdar li Amerîka û ji civaka Amerîkî, ev îspat kir ku berî her tiştî em di milê exlaqî û çandî de serkeftîne û ev serkeftin em û gelê Amerîka bi hev re em ê derbasî bikin bibe berhemekî leşkerî û siyasî û serkeftinekî hevpar em bi hev re bi dest xin. Hêjaya gotinê ya got hêzên Sûriya Demokratîk di daxuyaniya nivîskî de ya dawî li ser malpera xwe ya fermî belav kir û got herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyayê ên li ser sînor li pêşberî karîseteke mirovahî ne. Di daxuyaniyê de hata gotin hemû sînal û dayînên meydanî û tevgera leşkerî ji aliyê Tirkiye ve li ser sînor dide nîşandan got herêmê wan li ser sînor dê li rastî êrîşeke ji aliyê Tirkiye ve bi hevkariya çekdarên İslamînên radîkal yên opsiyona Sûriyayê. Hesedê hişyarî da û got ev êrîş dê bibe sedema rijandina xwîna bi hezara sivîlan ji ber got herêmên wan yên sînor tije sivîlin. Hesedê di dawiya daxuyaniyê de bank li civaka navdewletî û hemû dewletên koalîsyona navdewletî ya li dijî Daişê kir got berpirsiyartiyan xwe pêk bînin û rê li ber karîseteke mirovahî muhtemel bigirin. Zana Umer dengê Amerîka.